Heman wext de jî em divêt spasiya stafê me bikin evê li senterê ku heta nûke ew xizmet berdewam kirîn. Spasiya we hemiya dikim kit kit ku ev e ev amarê em nûke dixwînîn jî hemî zehmeta we renca we ku şiyanê ku hemî li wêrê me zaxtîn ku min şiyan ev rûke parêzgeha Duhokê hem rexekî wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê rexekî wekû UNICEF ku navê me li ser astê Herêma Kurdistanê û ser astê Iraqê em bibîne reqemek ku seranserî Iraqê hemiyê jî. Bo wê çendê jî ku gelek ew raportê li ber destê me û taybet ew ê ku mafê mirov terkîz li ser kirî jî ku Duhok êk ji wan parêzgehan e li ser astê Şerqil Ewsat hemiyê ku ji hemiyê kesa pitir mafê zarokî yê parastî. Ev e jî bo me hemiya serbilindahî ye jî.